Gazze'de anneler. Divan demên dawî da di navbera Tirkiye û İsraîlê de gengeşiyên tund pêk Tirkiye helwesteka tundrav li hemberî İsraîlê dimeşîne. Ji ber vê jî Serokwezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu yekser Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û siyaseta wî armanc digire. Li gor jêderên dîplomatîk tê diyarkirin ku ji ber ku Tirkiye nêzîkî Rusya û Îranê ye hêza wî ya herêmê zêde dike û ev yek jî hedefên stratejîk yên İsraîlê dike bin gefan. Li gor hin layenên opozisyonê jî tê diyarkirin ku desthilatiya Tirkiye bi dicayetiya İsraîlê dixwaze ku siyaseta navxeyî ya Tirkiye konsolîde bike. Lê Kurd gengeşiyê ku di navbera her du rêberan da diqewimin bi pirsgirêka Kurd ra girê didin ku yek ji wan jî parlamenterê Dem Partiyê Sinan Çiftîrek e. Türkiye paşiya heftê cotmê metirsiyaka mezin, talukaka mezin ji bo berjevandiya devleta xwe li ser mesela Kurdistan girt û hanîlên rî ew pêvajoya dawiya heftê cotmê ya 2023 ihtimaleke li Rojavayê Kurdistanê paşiya wî li Rojhilata Kurdistanê yani Kurdistanê İranê rêya ku Kurd xwedî xweseriyê bin wek sistemaka federal bin. Yani İsrail'in temelinde Di heftê cotmeha 2023 da Hamasê êriş pir ser İsraîlê û İsraîlê jî bersîveka tundrav nîşan da. Ji wê demê heta niha Erdoğan û rayedarên Tirkiye serokê MHP Devlet Bahçeli jî tê da bi tevahî dijî İsraîlê rexnên tund dikin. Çavderê siyasî Kemal Avcı vê yekê bi yekalî nîşan dide û vê siyasetê rexne dike. Orta Doğu'da bütün dünyayı etkileyen çok önemli gelişmeler. Rojhilata navîn de aslekî cuda da derbas dibe. Êrişên ser rejima İranê Tirkiyeyê jî dike nav fikaran. Di vê derê da Tirkiye rasterast nikare Amerîkaya tawanbar bike. Ji ber vî jî heya jê tê İsraîlê suçdar nîşan dide. Li Tirkiye gelek kes ji ber egerên siyasî pirtirîn bêdeng dimînin. Lê yên ku piştgiriya hikûmetê dikin ew di gelek çalakiyên xwe da dijî İsraîl û Amerîkayê derdikevin û hewildana dewletên Müslümanan jî kêm dibînin ku Doğan Metin jî yek ji wan e. Maalesef ki diyorum bu İslam alemi Mixabin serokê welatê Misliman li hemberî İsraîlê û Amerîkayê bêdeng dimînin. Heke evan piştgirî bidana hevûdin pêkanên bû ku İsraîl ev qas êriş bibira ser Gazeyê û Îranê. Gêrî Seroka Erdoğan ti rêberekî dewletê Misliman bi tundî dijî İsraîlê derneketin. Ji binî ku bernameya navokî ya Îranê metirsî li herêmê peyda kirine. Gelek kes dibêjin ku bi salan e rejima Îranê duruşma mirin bo Amerîkayê bilind kiriye û piştgirî daye rêxistinên terorîst li seranserê herêmê wekî Hizbullah, Hamas û komên Şia li Iraqê. Ev kiryar jî bûne sedema ku Amerîka û İsraîl êrişî wê bikin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, İstanbul.